Abotane, de nav herima botan ji herima wane rağme havale jinem care yek jî diçû. Radyoya dengê gel, dengê berxwedanê ye. Jinavêdan û çiyana radyoya dengê gelden başgodarên hêja îro duduye kanûnê 2024 duşem li Brükselê saet 10 li Amedê 12 em û çên di nava rojê de pêşkêş bikin demdem azadiya rêbera Poyê. Dagirkeran gundê Tiltemirê damber topan artêşa Tirka dagirker û çeteyên wê derengiya şevê gundê Dîrdarayê bajarê Tiltemirê kantona Cizrê topbaran kirin. Derbare encamê topbaranê de agahiyên berfirehtir hatin bidestxistin. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Şatê Sûrî li seranserê herêmê Xweser seferberiya giştî îlan kir. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Şatê Sûrî tekildarî şer û aloziya li herêmê daxuyaneke girîng da. Daxuyanî bi amadebûna endamên rêveberiyê li ber avaya Rêveberiya Xweser hat dayîn. Hevserûka Meclisa Rêveber Evîn Swêd daxuyanî bi Kurdî xwend. Di daxuyaniyê de êrişên dewleta Tirk û komên wê yên çete hatin şermezar kirin. Berxwedana xelkê Heleb û Şehbayê li dijî van êrişan hat silav kirin. Dewama daxuyaniya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk wiha ye. Ev êrişa dewleta Tirk berdewamiya plana ku Tirkiye Daişê tê de têk çûn. Armanca wê dagirkirina Sûriyê bi destxistina sînorên mîsaqa millî ye û dewleta Tirk gelek caran li ber pêkanîna wê dixebite. Armanca vê êrişê dagirkirin û parçakirina Sûriyê ye û da ku hê bikin navenda terora navdewletî ye. êrişa ku ji Heleb û Hemayê dest pê kir, Armancayê ne tenê herêmek bû, lêbelê tevahiya xaka Sûriyê ye. Ji ber wê jî, em bangil hemû gelên xwe yê Bakur û Jilatê Sûriyê dikin ku zanibin ku yek ji armancê van êrîşan ew e ku hêviyên gelên Sûriyê di jiyaneka birûmet û azad de min pê bikin. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk tu nebikin. û xakên nû tevî Tirkiye bikin. Ji ber vê yekê jî divê em wekî Ereb, Kurd, Sûryan, Asûr, Türkmen li hemberî van êrîşan destê xwe bidin hev û yekîtiya xwe hîn xurtir bikin. Her wiha em bangil ciwanên xwe dikin ku li derdora Qesedê kom bibin. Em qonaxa seferberiya giştî radigihînin û bangil gelê xwe dikin ku her tim amade bin. Di serî de saziyên me divê li ser karê xwe bin û di nava rewşeka hişyariyê de bin. û her saziyek wekî şaneyeke krîzê kar bike. Em bangil civaka navnetewî dikin û ev êrîş dê bi xwe re kareseteka mirovahî bîne û ev gef ne tenê li dijî Sûriyê ye, lêbelê ew Daişeka nû ye û dê encamên wê yên herêmî û cîhanî jî hebe. Slav û rêz hevserokatiya Rêveberiya Xweser. Konsey Rêvebera Kenekê got roja parastina Rojava ye. Keneke derbarê êrişên ser Rojava û Sûriyê daxuyanek da got awilî HTŞ ku bernameyên El-Qaîdê û Daişê ne bi artêşa netewê ya Sûriyê ku Tirkiye ava kiriye û weke çete bi kartîne êrişî hêzê rejima Sûriyê kirin. Balkêş artêşa Sûriyê jî li ber xwe neda û paş de çû. Çete di roja siyemîn de ketin bajarê Helebê. Niha di hemû êniyan de şer heye û êrişa mezin li ser devera Şehba û bajaroka Tirrifatê ku piraniya koçberên Efrînê li wê deverê nehaye. Keneke got ku Rêveberiya Xweseriya Bakur û Şatê Sûriyê di nava Sûriyê de rêveberiyek demokratîk e hemû pêkateyên etnîkî û dînî di nav de cih dikirin. Di qada civakî de jî ji pêşengiyê dikin. Ev çeteyên ku bi fermana dewleta Tirk dest bi êrîşan kirin, desteka lojîstîk ji Tirkiye dikirin. Êrişê çeteyan jî plankiriye bi kordînekirina Tirkiye tev dikere. Êrişa li ser deverên Kurdan û deverên girêdayî Rêveberiya Xweseriya Bakur û Şatê Sûriyê jî bi zelalî nîşan didin ku armanca Tirkiye dagirkirina xaka Kurdan e. Serokkomarê Tirkiye Erdoğan bi eşkere dibêje em ê Rêveberiya Xweseriya Bakur û Şatê Sûriyê nehêlin û em ê Bakurê Sûriyê bi temamî dagir bikin. Keneke got ku Kurdên Rojava bi komkujiyeke din ve bi rûbirû ne û wiha bi dawî kir. Serkeftina
هتشه تیواته روشک وکه دما دایشه به سرکفتن آوان ره سوریه دبه بنگه او بارگه هیزن سلفی و جهادیستان دوی پیشیا وی روشه وره گرتن کرکه هری داوی گود دوی همو Kurd û Kurdistanê û dostên Kurdan vê rewşê bi baldarî bişopînin û xwedî helwest bin. Em bak li hemû Kurd û Kurdistaniyan dikin ku weke serdema Kobanê derkevin kolanan û berê xwe bidin Rojava û li her cihê şoreşa Rojava biparêzin. TJK Banka Parasına Rojava kir tevgera jinê Kurdiyên Avrupa TJK diyar kir ku çêteyên dibin sîwana dewleta Tirk planê dagirkirina li Sûriye û Bakur Rojatê Sûriyê danê dest pê kirin. TJK li dijî gefên qirkirinê banka xwe parastinê kir û got dewleta Tirka faşîst û çêteyên wê yên faşîst û paşverû bi êrişa li ser herêma Xweser a Rojava dixwazin kaosê çêbikin. Armanca dewleta Tirk ew ku destkeftiyên gel ku bi bedelên mezin bi dest xistine tune bikin. TJK diyar kir ku çeteyên tundrew desteka lojistik ji Tirkiye dikirin û li gorî planê ku Tirkiye daniye pêşiya wan tev digerin. Em wek TJK bank li jinan gel dost û herkesên ku li keleka mirovaniyê ne dikin ku Rojava biparêzin. Civaka İslamiya Kurdistanê cî got li dora Rojava bibin yek Civaka İslamiya Kurdistanê tekildarî êrişên çeteyên dewleta Tirk yên li ser Sûriye Rojava û gefên komkujiyê yên li ser Kurdan daxuyan yek da. Cikê anê zaman ku li dijî zilmê berxwedan rûmete û mafê gelan e û got êrişên dewleta Tirk û çeteyên wê yên li ser Helepşe û Rojava pêk tîne sûceke li dijî mirovaniyê ye. Hem bank li gelê xwe û hemû kesên ku azadî diparêzin dikin ku divê pêvajoya dîrokî de piştgiriyê bidin Rojava. Li hemberî van êrîşan bi yekîtî û hevgirtinê tev bigerin. Li dora Rojava bibin yek û wê biparêzin. Pîrozbayên cejna vê jînê berdewam dikin em bir seferberiyê xwedî li Rojavayê derbikevin. Li gelek navênden Ewropa ji bo 46 salvegera damezrandina PKK şayî hatin pêkanîn. Li Almanya bajarê Eserê bi pêşekiya Meclisa Gela Demokratîk li salora kültür salê şahiyeke girsê hat pêkanî. Piştî rêzgirtinê hevseroka KCDK Zübeyde Zümrüt axivî û cejna vê jînê pîroz kir. Piştre stran hatin gotin û gel govendkirê da li Almanya bajarê Hamburg, Darmstadt, Bremen, Kiel û Mannheimê Kurdistan û dostên wan cejna vê jînê bi coşeke mezin pîroz kirin. Li Awstrûya bajarê Gudsiz û Grasê salvegera 46 salvegera damezrandina PKK li navênda çandeya Saray bi şahiyekê hat pîroz kirin. Li Fransa bajarên Mantes, La Jolie û Nantesê cejna vê jînê salvegera 46 a damezrandina PKK bi coşeke hat pîroz kirin. Li Kıbrısê jî gundê Xrokîta yê Limasolê Kurdistanê û dostên gelê Kurd bi şahiyeke salvegera damezrandina PKK bi coşeke mezin pîroz kirin. Sudan û Paxşan li rewş pasişkiyan li ser rewşa Sûriyeyê axivîn. Serokvezîra Iraqê Mehmed Şia Sudanî û Serokkomara Îranê Mesûd Pişkiyan di peywendiyeke telefonî de li ser rewşa li Sûriyeyê axivîn. Ofîsa Wezîrtiya Iraqê di daxuyaniyeke de ragihand ku Serokvezîra Iraqê Mehmed Şia Sudanî û Serokkomara Îranê Mesûd Pişkiyan li ser rewşa herêmê û pêşketinên dawî yên li Sûriyê axivîne. Hat gotin ku di peywendiya telefonî de her du aliyan îşaret bi giringiya hewldanên welatên herêmî yên ji bo ragihandina şerê li Xeza û hewldanên ji bo pêşîgirtina têkçûna rewşa Sûriyê kirine. Hêjayî gotine ev 6 rojin çeteyên dewleta Tirka dagirker êrişeke berfireh ser Helep û derdora wê danê dest vekirin. Hêzên rejima Sûriye û hewlbendên wê bêyî ku li ber xwe bidin reviyan û piraniya bajarê Helepê ket di jêr kontrola çeteyên dewleta Tirk de. Li Dêra Zorê serçeteyeke Daişê hat girtin. Hêzên ewlekariya hundir derbarê girtina serçeteyeke Daişê de daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de û hat gotin. Dezgeha ewlehiya giştî piştî şopandina tevgera serçeteyeke Daişê yê berpirsê pêkanîna taqîn û kuştina sivîlan sihê mijdarê operasyon da dest pê kirin. Di operasyonê de li bajarokê Ezba serçete hate girtin hat diyarkirin ku lêpirsîna serçete dewam dike û wê piştre sevkê dadgehê were kirin. Li daxuyanê de hat gotin ku
هێتên Daişê di demên dawî de hewl didin biriya bicihkirina mayînan ewlehiya herêmê têk bibin. Li daxuyanê de bank li welatiyan hat kirin ku eger tevgerên bi guman bibînin hêzên ewlekariyê demildest agahdar bikin. Pêlêgodarên Jemen û çên saet 10 pêşkêşkir em ê 12 dîsa bi hev rebin ana xatirê we de baş.